Sala 2020 destpêkir û berevdûmahiyê veçî ji Amazın ya rêdanan ji destpêkirina afsala hatine rîdan. Ji Sê Kanadûyê afsala de hêrişeka asmaniya Amerîkada Qasim Suleyman fermandê Feyleqa Qudsya Supayê Pazdaran û Ebu Mehdi Muhendes fermandê Heşta Şeibî lê nêzik firokxaneya Bexda hatine kuştin. Piştî bi tenê bi 5 rojan ji kuştina wan Supayê Pazdarên Îranê ji mareyeka mûşekiyên balîstî arastayî her du bingehên serbaziyên Amerîka li Eyn Esed û Hewlêrê kirin. Paşî beşek ji lehengirên Heşta Şeibî dorpêça balyozxaneya Amerîka li Bexda kirin û hêriş li ser encam da. Ev pêngava bû hoşdariyek ji bo çûna nav milmilaneyeka dijwar navbera Amerîka û Îranê da. Piştî wan rêdanan bi dirêjahiya salê herêk ji Amerîka û Îranê birêka Iraqê peyam arastayî êkodot kirin. Milîşadên Heşta Şeibî ser bi Îranê ve berdewam bordûmana balyozxaneya Amerîka dikir. Dê beramber ji da firokeyên Amerîka nav bi nav hêriş bû ser pêgehên wan milîşiyatan encam dan bi taybet li sinûrê navbera Iraq û Sûriya da. Nakokiyên ne etê navbera Amerîka û Îranê de berdewam bûn belê li çarêka dumahiya afsala Îranê xwast li ser asayîkirina baradoxî hebû. Da ku bihaneyan nedide dest Donald Trump bû dijehdîkirina Îranê li Iraqê û bikarînana helbeta hilbijartinan di berjewandiya xwe de. Ji layekî jî ve di afsala da li Herêma Kurdistanê bi hezarahan xwenîşandar hatine ser cadan bi taybet lê parêzgehên Silêmanî û Helepçe û narazîbûna xwe derbarî lê dijî dabînnekirina mûçê di demê xwe de. Duy buarî de hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeta navan Tomat kir bi ragirtina hinartina mûçeyê fermanberan. Dê beramber ji de hikûmeta Iraqê Herêma Kurdistanê Tomat kir bê pabendnebûna rêkeftina navbera wan de hatiye kirin û wê bira nafteya rêkeftin li ser hatiye kirin ku 250,000 bermîl bûn. Bi dirêjahiya heyvên afsala lijnên her du hikûmetan danûstandin encam dan. û her êkê ji lijneya hunerî û naftê û darayî berdewam bûn ser danûstandinan ji bo gihiştina rêkeftinê kolanên siyasîyên Iraqê û Herêma Kurdistanê razî bikin. Piştî çendîn gerên danûstandina her du la li naverasta vê heyvî gihiştina rêkeftinê li ser hinartina pişka herêmê ji budceyê sala 2021. û pêtiviya hikûmeta navan te 12.67 ji sedê pişka herêmê ji bo cêra wan e bigetin. Dê beramber jî de Herêma Kurdistanê rojane 250,000 bermîlên naftê radestî kompanya Somo biket. Her wesa nîva dehadên navxwe û xalên gumirkî jî vegerînî te Bexda. Her di afsala da û piştî Adil Abdulmehdi Serokwezîrên Berê Iraqê li jêr fişarên xwenîşandaran deşkar kêşayî ji bo mavê 6 heyvan hemîlanên siyasîyên Iraqê û welatên dewrûber û ji mareka welatên cîhanê neşiyan bigihna rêkeftinê li ser destnîşankirina kesekî ji bo wergirtina postê serokwezîran. Paşan kutleyên siyasî û welatên deverê û cîhanê rêkeftin li ser kandîdkirina Mustafa Kazimî ku demî serokê dezgehê hewalgeriyê Iraqê bû. Lê 6 Eyara 2020 ew kandîdên Kazimî ji bo wezaretên kabîna xwe kandîdkirîn şilayê Parlemanê Iraqê ve hatine pesend kirin. Hikûmeta Kazimî 4 armancên serekî aşkera kirin û sûzda bi kontrolkirina wal milîşatên çekdariyên ji derve yasayê her wesa dîvçûna çekên asayîş destê kesin ji derveyê hêzên emnî. Her wesa kontrolkirina derwazeyên sinûriyên nefermî ku gropên çekdar dest bi ser da girtiye. Şilayekî jî ve sûzda rêpirî geldal karan bibîtin û razî bû li ser vê çendê ku her demê neşiya planeka stratejî ya pêz bo van mebestan bidanîto. Neşiya zêdetir bê sedan doseyên gendaliya aşkera biketin eyê amade ye rêpirî dadgehê bihête kirin.